Li bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê PD û ciwanê şoreşger di revandina zarokên temen kêm 18 salî de berdewam in. Çekdarên Partiya Yekitiya Demokratîk PD di hilmetên xwe yên revandinê zarokên Kurd li navçeyên Rojavayê Kurdistanê roj bi roj bêhtir dike. Navên ku her du mehên Mijdarê û Berçeleyê yên ku hatine tomarkirin ev in. Mihemed Ebdo Bozo ji gundê Kefirdelê yê ser bi Cindêrsa Efrîna Rojavayê Kurdistanê ve li devera Eşşehba di 16 Mijdara sala 2021 hate revandin. Ebdirehman Ehmed Birro ji gundê Rotanlê ya navçeya Mabata Efrîna Rojavayê Kurdistanê ji taxa Eşrefiyê li bajarê Helebê di 16 Mijdara sala 2021 hate revandin. Sîdra Xelîl Îbrahîm ji gundê Ubûdanê li navçeya Bilbilê ya Efrîna Rojavayê Kurdistanê û dayikbûya sala 2005an li taxa Şêmeqsûd li bajarê Helebê di şeşê Mijdara sala 2021an hate revandin. Evîn Celal Xelîl dayikbûya sala 2006an li bajarê Amûdê di 21ê Mijdara sala 2021an hate revandin. Ebîr Castro Ebdilezîz dayikbûya 24 Nîsana sala 2005an ya bajarê Dêrikê ji gundê Bilêsiyê li bajarê Qamişlo di 20 Eylûna sala 2021an hate revandin. Ayana İdrîs İbrahîm dayikbûya bajarê Amûdê ya sala 2006an di 21 Mijdara sala 2021an hate revandin. Hediye Ebdirehîm Enter xelka bajarê Amûdê û dayikbûya sala 2006an li bajarê Amûdê di 21 Mijdara sala 2021an hate revandin. Sîlva Nîdal Îsa dayikbûya sala 2005an ya gundê Cilbirê ya bajarê Efrînê duwemîn care di 17 Mijdara sala 2021an li kampa Eşşehba hate revandin. Îsa Mihemed Îsa ji gundê Qitmê ya ser bi navçeyê Şera û dayikbûyê bajarê Efrînê ya sala 2008an li taxa Şêmeqsûd li bajarê Helebê di 23 Mijdara sala 2021an hate revandin. Hemîd Ehmed Nafiz xelkê bajarê Amûdê û dayikbûya sala 2008an ji gundê Kepka li bajarê Amûdê di 17 Tîrmeha sala 2021an hate revandin. Mihemed Fayeq Henan dayikbûyê bajarê Efrînê ya sala 2006an li taxa Şêmeqsûda Helebê di 28 Mijdara sala 2021an hate revandin. Ehmed Şêx Zêdan Mistefa dayikbûyê sala 2007an yê gundê Zixur ji başûr û rojhilatê bajarê Kobanî li dibistana gundê Bexdikê di 21 Mijdara sala 2021an hate revandin. Derbidera bajarê Efrînê Meryem Ferîd Elî xelka navçeya Cindêrisê û dayikbûya sala 2009an di 5 Mijdara sala 2021an li bajarê Kobanî hate revandin. Dilava Ebdo Hesen xelka bajarê Kobanî yê gundê Şêranê û dayikbûya sala 2008an li dibistana gundê Şêranê di 7 Mijdara sala 2021an hate revandin. Ezzo Hemed Elo yê 13 salî û Fîras Xelef Elo yê 14 salî li pêş mala wan li gundê Şibil ya navçeyê Eyn Îsayê ji alî PYD û çeteyên ciwanê şoreşger ve hatine revandin û berev bingehên qesedeyên leşkerî ve birin. û ya herî dawî jî rêxistina mafê mirovan li Efrînê belav kir ku roja pêncşemê rêkefta 24ê Berçeleyê zarokekî bi navê Şemo Behrî Hesen temen 14 salî û xelkê gundê Eziyara ji alî çeteyên ciwanê şoreşger ve hate revandin. Mezlûm Ebdî di sala 2017an û sala 2019an bi netewên Yekgirtî re rêkeftinek li ser qedexekirin û leşgerkirina zarokan her wiha vegerandina zarokên jêr 18 salî îmze kir ku revandina zarokan qedexe ye lê çekdarên ser bi PYD û PKK ve weke rêxistina ciwanê şoreşger ku di revandinên zarokên jêr 18 salî de berdewam in û ji bo qendîlê têne rahînenkirin û veguhestin.